Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestagfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. أما بعد فإن أصداق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعات وكل بدعات ضلالة وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. قال الله في كتاب الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey temaşevanı heja, ey İbrahim aziz Müslüman. İnşallah tendürüstî û sihheta we derd û xemê we tinin. Rabbim şîfa û sihhetê bide nexweşê we. Xwedayê Teala bike nasîb û qismet îro ji em ê ser meselake we'zeke muhîm em ê bisekinên. Ez ê çawa bêjim yanî mesele îro ku ez dixwazim ku we'z û nesîhetê xwe bi zimanê kurdî bi kurmancî bikim. Sebebê nake em naxwazin zimanê me jî hûnda bibe. Ez çiqa dirêlim ku em çiqa di heyam de derbas dibe kurmanciya me kêm dike zeîf dibe. Ez dixwazim ku însanê me yî pîr veya xort veya zarok û gênc û ew nebî çi bêjin temam bere zimanê xwe biştexilin û vî zimanî fêm bikin û vî zimanî zêde bin berve pêş ve bibin û got temamî li ev ziman hûn danebe çunkî îro hinekê esabiyet dawanakê irqçîtiye û dînsiziyê dixwazin got zimana hûn da bikin herkê ji bona egemeniyê û egomoniya xwe ser duê alemê ser dunyayê qewîm bikin dixwazin got weke kurmancî weke lazî weke erebî weke farsî weke ziman û manê dî hûn da bin tamam şeklekî bin tev zimanê wan biştexilin tev bibin evdê wan tev bibin êsîrê wanakê tiştekî wilo em jê nerazî ne. Ji bo la dixwazim înşallah Xwedaya Teala ji bike nesîb û qismet. Piştî wiha em ê heftiyê dersek be an di ders be veya mehê 5-6 ders bin ez ê bi zimanê kurmî bi zimanê dayika xwe ez ê artıq xeber bidim ez ê we'z û nesîhetê xwe ser wê jî bikim û ser wê nakê ji me di YouTubeê de jî sayfa jî vekiriye we'zê kurdî û yanî ji bona ku însanê me bi kurmancî nizanin hem ser kurmanciya xwe bisekinin û an jî ê ku bi tirkî nizanin en azından ji îlmê îslamî ji we'z û nesîheta mehrûm nemînin. İnca inşallah îro dersa me qaynaxê Qur'ana Kerîm tabîrî caîse yanî kaniya îslamê çi ye? Kaniya îslamê li gora ehlî sünnet wel cemaet Qur'an û sünnet e. İnca em jî me ser Qur'an û sünnetê ser hukmê Qur'an û sünnetê xeber bidin û eynî keza em ê we'z û nesîhetê xwe û ser çi biştexilin ser bîd'ata tiştê ku Xwedê û Resûlî nakê negotine însan rajne wa bîd'ata têxine vê dînê me yî mubîn bêjin ev jî emeleke û xêr û ecr û sewabê heye hukmê jî çi ye em ê ser wê jî biştexilin. Wellahî Xwedayê Teala hidayet û aqil bide me. Rabbim me ji Qur'an û sünnetê û ji rêçik û ceada Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam mehrûm neke lê bêgoman me heya Xwedaya serê îro axîr zeman e û însan çiqas çe ji Qur'an û sünnetê dûr dibin ji riya Muhammed aleyhissalatu vesselam dûr dibin li pey nefsa xwe li pey hewayê xwe li pey çîrokê xwe li pey tatmînkirina dünya xwe baz didin. Ji bo nakê jî hinek ku malakî münafıqî dirû yekî ku wilo dîn bifiroşe firot dîn dibêjin yekî wilo derê ku bêje bê wela ê ku vê diayê bixwîne here cinnetê em dirên ku va însanê me ehmeq pey wan bin ê ku vê diayê bixwîne wê wilo be li pey baz din çima em bêjin sebebê nakê bela ku emel nakin û ilm û ilmê îslamî jî li xwe napêçin xwe pê emel nakin ji bo wilo jî dixwazin ku dirêke weke filla û weke kilîsa û derxistina guneha dixwazin tiştekî wilo di vî dînî de çê be ku ew ara yanî heyam hinek para bidine hineka û ew jî we'da û mizgîna cinnetê bidine wanakê ew jî herin zîna xwe fuhuşa xwe heramê xwe faîzê xwe her necisiya xwe bikin wilo bimeşînin. Tiştekî wilo di îslamê de tune. Ê ku wilo we'd û îdda jî bikin tamam jî virrek û direwin. Û em vê jî xweş zanin ku Nebî eleyhî selat we selam hedîseke sehîh de Îmam Malik Muwata de 1874 de nimra hedîsê û Îbnî Ebî Ber rehîmullah Cemîa wî de 1369 de Nebî eleyhî selat we selam dibêje ez ê di tişta ji we re bihêlim, di emanetê min hene. Di tişta ji we re dihêlim eger ku win bi xwe wan bigirin. Weke ku hûn ji mirinê xwe xelas dikin û xwe bi darekê digirin û ji cîkî dikevin û xwe bi cîkî digirin û bi temamê ezm û quweta xwe hûn pê digirin ji bona ku hûn nekevin, dibe eynî wilo eger ku hûn pê bigirin, hûn pê bigirin, hûn ji riya hîdayetê, riya sîratel musteqîm hûn tu wextî, tu zemanî û tu heyamî dûr nabin. Dibêjin ya Resûlallah ew çi ye? Dibe yek kitêba Xwedayê Teala Qur'ana Mubîn e û yek jî sunneta Resûlê we, Resûlê Xwedayê Teala yanî sunneta min, riya min, riya ku ez tê de meşiyame, riya ku min çanî we daye helal û heram, heq û heqîqat ew çi bin, îşte ew rê dibêje. Dibe êr ku hûn xwe bi vê rê bigirin, îlleh kesek nikare we bixapîne, ti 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 Bîd'etçî û ti kesê ku dîn tehrîf dike nikare we bixapîne. Û Xwedayê Teala jî şertê îman û ef û mexfîreta însan jî dîsa Elî Îmran, sûretê Elî Îmran de ayet 31 de wiha dibêje, dibêje eger ku win ji Xwedayê Teala his bikin, tabi'ê sunneta Muhammed eleyhî selat we selam bibin, eynî ku hûn bi devê xwe wilo goşt digirin, Dibê wilo bi wê sunnetê bigirin û xwe bi wê dawê bigirin û bernedin. Eger ku hûn riya Muhammed eleyhîsselat weselam bimeşînin, hûn pey pey rêçika wî herên, îlle Xwedê jî wê ji we hez bike. Lê wextê ku em bibine ehlê bîd'at, tiştê ku dînê me de tune be em têxine nav vê îslamê, em bêjin wela ev jî caîz e, ev jî baş e, ev jî li menfeeta me û ji bo du rojê dinyayê me ya jî ji bona birîkê me tije bibin, em dewlemend bibin, em xenî bibin, zengîn bibin û ser wênakê jî em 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 keda feqîr û mezlûm û mustez'efa bixwin pê jî xwe xwe qewîm bikin, ew jî ne riya Xwedê ye, ne riya Resûlî nake, riya menfeetê, riya nedirustiyê ye. Îşte Elî Îmran sûretê ayeta 35 de wiha dibêje Xwedayê Teala, Qul în kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûnî yuhbibkumullâhu ve yeğfir lekum zunûbekum wellâhu gafûrur rehîm bêje. Bêje ji wa re ya Muhammed eleyhî selat we selam bêgo me eger win ji Xwedayê Teala hez dikin û tiştekî wilo jî win dibêjin îteata min bikin, tabî min bibin, riya min bimeşin. Yanî Xwedayê Teala bi navê Hezretî Muhammed eleyhîsselat weselam weke ku bi devî diştaxila û hîtabî me dike, we'z li me dike, munebîhatna muhîm ji me re dibêje, dibê eger ku hûn ji Xwedayê Teala hez bikin, yanî wilo bêguman gotineke we wilo û îddake wilo û îddake we yî wilo hebe, dibêje tabî'ê Muhammed eleyhîsselat weselam bibin, biya wî bikin, rêçika wî bimeşînin û bi xwe bi sunneta wî bigirin, li mêj û taetê xwe û îbadet û ehlaqê xwe û canda xwe û urfê xwe temama li gora Muhammed eleyhîsselat weselam teqsîm bikin, li gora riya Muhammed eleyhîsselat weselam tiştê ku ji we re gotiye baş e baş qebûl bikin, tiştê ku gotiye pîs e ne baş e û xerabî û rêçikeke batil e jê jî xwe dûr bisekinînin, hinganê wê çi bibe? Dibêje yuhbibkumullahu ve yeğfir lekum hinganê Xwedayê Teala jî wê ji we his bike, Ew ê bi sebebê îteata Muhammed eleyhîsselat weselam, ew ê bi sebeb û gowriya Pêxember eleyhîsselat weselam hûn cehdayî dimeşînin, hûn rêçikî nakê û gavî na li pey gavî diçin, dibê hinganê Xweda jî we ji we his bike û bi sebebê îteata Nebî eleyhîsselat weselam û bi sebebê ku we xwe bi sunneta wî girtiye, ew ê bi sebebê nakê jî we yexfîr lekum zunûbekum, ê bi sebebê jî gunhê we teva ef bike. Wê mexfîre bike, ew ê bi rehma xwe bi we şa bike. Binê ayetî kerîme wilo dibêje, Wellahû xefûrû rehîm. Xwedayê Teala se'f însana ef dike û se'f merhemetê dide û rehîm e, însana muhafeze dike. Ji bela û nisîbet û ji bela û nisîbeta eynî keza roja qiyametê ji ezabê xwe wan dûr dike dibêje. Ev sûretê Elî Îmran 31 de. Di ayeteke dî de jî dîsa Xwedayê Teala behsa îteata Muhammed eleyhîsselatu weselam dike, dibêje me dibê riyayî bimeşînin, ji rêke dî neçin. Ji ey em hûn ji rêçka Muhammed aleyhî selat we selam xeyrî li pey rêçkekê, li pey rêkê herên, îlle hûn ê helaq bibin, îlle wê ezab bigihê we, îlle hûn xêr û qismet û nesîbê xwe ji vê dinyayê nabînin. Ji bo lo dibêje, Men yutî'ir-resûl feqed eta'allah we men tewella fema erselnake aleyhim hafîza. Kî îtaata Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem bike mutleqa biya Xwedayê Teala kiriye. Ev ayet-i kerîme, Men yutî'ir-resûle feqed eta'allah. Kî îtaata Nebî aleyhîsselatu weselam ke bêgoman wî îtaat û bawerî û gotina Rebbê xwe aniye cî. We men tewella fema erselnake aleyhim hafîza. Ê ku biya te nekin û berê xwe ji te bizîvirîne rêke batil, yanî Xwedayê Teala ronayiya rojê ji me re şandiye, lê em pişta xwe dine ronayiya rojê, berê xwe didine tarîbûna şevê. Îca ji bo wê nake Xwedayê Teala dibêje, ê ku pişta xwe bide te, tu ser wanekê ne wekîl e. Yanî tu ne mecbûr e wan bi zorê têxe cinetê. Demekî nesîbê wan tune. Bi teasûb û bi neyartî û bi dijmintî, bela ku neyartiya te dikin esna neyartiya Xwedayê Teala dikin. Bela ku dijmintiya te dikin ya Muhammed, ew dijmintî dijmintiye ji min re ye. Û min tiştê fehm kiriye kî herbê li Xwedayê Teala veke îlle mexlûb e. Vê her însan gereke fehm bike. Di vê ayetê de ji wilo dibêje. Û hedîs şerîfeke sehîh de jî Nebî aleyhîsselatu weselam Îmam Buharî Fethul Barî de 2957 numra hedîsê ye û Îmam Muslîm jî di sehîha xwe de ye 1835 de Esteîzû bîllah wiha dibêje, Kê îtaata min bike îlle îtaata Xwedayê Teala kiriye. Û kî neyartiya min bike û li ber min rabe, serê xwe li ber min rake, îlle wî îsyan li Xwedayê Teala kiriye û serê xwe ji li ber Rebbê xwe rakiriye, eyn weke weke leîn şeytan, îlle ew jê mexlûb be. Di vê herbê de xalîb Xweda ye, ne evd in. Di vê herbê de xalîbê her tiştî Xwedayê Teala ye. Ji bo wilo gereke însan ji xwe re xweş bifikire, bêje eger xalîb Xweda be, mexlûb ez im. Ji bo wilo lazim e em îtaata Xwedayê Teala bikin û bê emriyayî nekin. Weke Mustafa Öztürk ku derketibû tevî televizyonê de me guhdariyayî nakê kir û Asbî Muîl û di heqê va muşrîkê Mekkê dikir û li ser wan nakê digot ya Xwedayê Teala dibêje îşte Çêra dike wan muşrîka, pênc şeş lawikê muşrîk çêra wan dike û wan heqîr dike, dibêje dibêje gurrî û keçel û weledî zîna û tiştê wilo esteîzû bila bar dibê ma qey zimanê Xwedê na esteîzû bila çawa zimanê Xwedê be o zema bêgoman bi wê heyamî Mesele çi ye? Mesele Muhammed aleyhîsselatu wesselam canî saf şewitandina, ew jî aciz bûye, Estaizu bîllah, çi kiriye? Çêr li wan kiriye û ev jî kiriye weke ayetê Xwedayê Teala ki Estaizu bîllah em ji vê gotinê û ji vê ji vê tespîtê em em berî ne, em tobe û îstixfar dikin. Însanekî ku wilo jî bêje wî bawerî bi Xwedê û Resûlî nîaniye. Çimkî Xwedayê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû etî'ullah we etî'ur-resûl dibêje. Ey ew kesê ku îman bi Xwedê anîne, eger ku hûn rast bin, hûn oldar bin, we dilê xwe û devê xwe teslîmî we teslîmî Xwedayê Teala kiribe, dibêje îtaata Xwedê û Resûlî bikin. Eger ku hûn dirûst bin, eger ku hûn ne virek bin, eger ku hûn ne derewkar bin, eger ku we we ne bawerî na we bawer kiribe, îtaata Xwedê û Resûlî bikin. Biya Xwedê û Resûlî nake bikin, li pey rêçika wan nekin, li pey rêçika wan bimeşin. Yanî Xwedê çi ji we re helal kiribe, çi kiribe serbest, çi helal kiribe gotibe ev çi ji we re baş e pê emel bikin, pê emel bikin. Got çi jî men'a we jê kiribe gerek em xwe jê dûr bisekinîn. Ev jî me'na îmanê. Îca ev ev însanê ev zindiqê wilo va tiştê wilo dibêjin gerek ji xwe însanekê ku mumîn be, ehlê îman be hîç bawerî va însana neke, hîç berê xwe nede wana kê û çîrokê wana kê jî hîç neyne ber eqlê xwe fikrê xwe. Îca Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de Necm ayeta Necmê de siya çara de dibêje Mustafa Öztürk dibe di vira dike. Ew Muhammed ji nefsa xwe naştexile. Heta ma dalla sahibukum we ma ghawwa dibêje dibê hevalê we Muhammed ne ji riya heq dûr bû û ne jî şîzofren bû nexweş bû. Û virrek kir. Wema yentîqu anîl hewa în huwe îlla wehy yuha. Eger wîna tiştek ji we re gotibe di heqê Rebbê we de û eger mizgîn û tirsek yanî mizgîna biheştê û tirsa dojê ji we re gotibe jî îlla wehya Xwedayê Teala. Ew Muhammed ji nefsa xwe naştexile. Ew Muhammed li gora hewa xwe tiştekî ji we re nabêje. Ji bo lo ey temaşewanê hêja, ey birayê min ê ezîz, îro axîr zeman e. Nebî eleyhîsselat weselam gotiye wê însanê sapiq derên. Însanê ne got riya Xwedê de ne di riya nefsa xwe de ne li pey şeytanê xwe dimeşine wê însanê wilo derên û her her îmkan wextê ku kete distê wan eke jî wê wê tîjî îslamê bikin, wê hûcûmî îslamê bikin, wê werine bi ser mislimana ve. Bixwazin ku însan îmana neke şek û şûpe têkeve ku ew jî weke şeytan Weke cundê şeytan, eskerê şeytan, weke leşkerê şeytan tev hevdî re herine dojê. Tev hevdî re laneta Xweda musteheq bibin û toqê lanetê têxine stûyê wan nake. Ji bo lo ey temaşevanê hêja gereke em dînê xwe bielmin. Xwedayê Teala Qur'ana Mubîn de wextê got cebelê Nûr de û şikefta Hîra de wehya xwe bi Cibrîlê Emîn şand.